Karê dijwar dibin germaya çûl û pênc pileyê de ye. Ew jî nanpêj ye. Nanpêj tevî germaya hêwayê li ber firneyên germaya wî digîjî di sûd û pêncî pileyê de dixebitin. Nanpêjên bajarê Amedê li ber agirê ku di şewit û ciyê teng de dixebitin. Di dema çêkirina nan de germaya firnê zêde dibe. Tevî van şert û mercên dijwar jî hoste bê navber karê xwe didomînin. Dünya zaten germ zanın ömre fırını 36 derece germaviye zaten dünya Diyarbakır düzen çıkar germ 43 derece 4 derece falan. Valla germe de mecburen bir şoğul yani. Bu rızkı gede koy bu rızkı gede koy dim kudum ber bir agre o valla roy gora çarsına amdardıkın vi çarsından zaten hemen ister yani ne xarab ne baş. Li bajêr li derve li ber tavê bêhingirtin hema bêje zor zehmete. Lê nanpêj ku di nanpêjxaneyê de dixebitin bi germayekî hin dijwar re tê dikoşin. Lê ew dibêjin hinî germê bûne. Nîv saetê carekî jî navber didin. Her wiha dibêjin mecbûrun ku nan ji bo welatiyan lêxin. 35 sal navi işidamız 85 verda az navi işidam elhamdülillah çok şükür bünyeme artık mesela alimi. Havali ma giş bir hesabı mesela havali ma 85 da navi işidayı çevci ama havil çedeki vaji gora 15 sal navi işidayı da artık mesela alimin فرقة zaten saat güzel em aradım ama mesela nif saat dedi işime bu kadar أما جورا ساعات كأمي أرابطنا إجا من داس بلحمة كان لحمة جونا تقدر وإجا وقت نان إجا بكمي نان بافي إنجا نكسر أما زاتاني جلوخ دقيش أمي أرمالي في حسابي. Di germaya hêwaya bilind de nanpêj serê sibehê şefaqê de hevîrên xwe bi qalibên cemedê distrên lewra bi ava sar hevdû digre û tirşnabe. Dûrê jî di rojê de nêzîkê 4 sit nan lê dixin û diqemirînin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.